تعال هي ارشيف. تعال تعال لك حكي على كيفك. Piştî dawîbûna bengava yekemîn ya operasyona Fermandarê Şehîd Fêsel Abû Leyla û rizgarkirina bajarê Minbicê, şervanên Qesd û amadebaşî û hazirbûn ji bengava duyemîn ya operasyona Fermandar Fêsel Abû Leyla ya rizgarkirina bajarê Minbicê û vekirina kerîdora di navbera Kantona Kobanî û Kantona Efrînê de tê kirin. Niha em derbasî cem şervanên Qesedê dibin ka rewşa herî dawî ji operasyona Fermandarê Şehîd Fêsel Abû Leyla çi ye. Dem baş e Balê Îja? Dem baş. Em niha li kê derkêne û rewşa herî dawî ya operasyona Fermandar Fêsel Abû Leyla çi ye? Yanî rewşa herî dawî zaten rizgarkirina Minbicê pêk hat, piştî wê jî niha operasyonên gundan tên kirin yê derdorî Minbicê û ber bi Babê ve zaten diçin ji bo Bab were rizgarkirin, ji bo koridora Efrînê û Kobanê vebikin. Niha jî wek tu dizanî em operasyonê zaten piştî me jî hemû pêşveçûn em diçin û çete ne. Niha em yanî roj bi roj pêş de diçin ji bo em operasyon bikin û koridorê vekin. Dem baş e Balê Can? Dem baş. Rewşa herî dawî ya operasyona Fermandarê Şehîd Fêsel Abû Leyla çi ye? Yanî zaten wisa de tişta ku wan hakê berçav jî ya ku hakê ji wisa hem ser xeberdara tê gotin ser televîzyonê jî tê nîşandan û ya ku em anha bi xwe jî nav de jiyan dikin yanî anha kêsa Minbic bi xwe jî hatiye girtin hate rizgarkirin û anha kê ji wekî xetekî ku me anha girtiye dest em anha ber sekinîne. Yanî gundê herî dawî jî me rizgar kir hetanî vê derê bû. Yanî serkeftinên ku pir mezin jî hatine jiyankirin û wan wekê jî vê xetê de em serkîne û hîn ji demê pêş em ê pêş de biçin zaten. Operasyonê we û pîlanlemê wê pêşerojê çi ne? Yanî zaten wekî hedef va him serokatî bi xwe dabû pêşiya me û him jî wisa Anakê jî me bi xwe jî beriya ku em dest pê bikin yanî me bi xwe jî va soza da me got yanî hetanî ku em negihêjin hedefa ku me dayî pêşiya xwe em nasekinin. Hedefa me jî ew e ku yanî me ji piştî sedê dest pê kir û em me Minbic me niha kê girte dest û demê pêş jî em niha ber bi milê Babê ve diçin û em ê Babê jî bigirin û armanca me nîhayî dawî jî ku em bikaribin çawa me navbera kantonê Cizîrê û Kobanê vekir, em bikaribin wisa navberê kantonê Kobanê û Efrînê jî bixin yek, her sê kantona bixin yek herî dawî. Gelek spas. Spas. Bengava duyemîn ya operasyona Fermandarê Şehîd Fêsel Abû Leyla dest pê dike û şervanên Qesedê gav bi gav û gund bi gund pêşve diçin û rizgar dikin. Seyfedîn Qadir, Badînan Sad, Gundewarên Babê.